Şerm, Sîdar Jîr, Weşanên Lîs. Romana Sîdar Jîr a bi navê Şerm ji Weşanên Lîs derket. Sîdar Jîr di sala 1980 de li Şemrexa Mêrdînê ji dayik bû. Li Zanîngeha Dîcleyê Fakulteya Perwerdehiyê qedand û li Zanîngeha Stenbolê beşa felsefeyê xwend. Nivîskar heya niha sê pirtûkên çîrokan û yek teorî nivîsiye. Ji zimanê îngilîzî û tirkî jî pirtûkan werdigerîne zimanê kurdî. Şerm romana yekemîn a Sîdar Jîr e. Mirov berî dest bi xwendina romana Şerm a Sîdar Jîr dike, berga pirtûkê awirên mirov hişk zeft dikin û bernadin. Ew xezala nazenîn û du kevokên bêçav bi zimanekî bêdeng li nava çavên xwîner dimeyzînin û dibêjin, Ho xwîner ho! Hela bi vir de were, ez te di nava kûrahiya bîra te de xerk bikim. Lê hay ji xwe hebe tu nefetisî, bêhna te neçike, qidûmên te neşkên ha. Hêza xwe ji reşbelekên rûpelê pirtûkê re bihêle. Dema min ji bo xwendinê pirtûk girte destên xwe, qederekê li ser wî resmê bişirîm. Ew xalîçeyên rengareng ku bi karxezal, peskovî û teyrên tawis xemilî û li dîwarên her malekê daliqandî bûn, hatin bîra min. Gelo wan xalîçeyan çi bext û textên çavên li ser wan geriyabûn guherandibû? Piştî van pirsan ev berg meraqekê jî bi xwîner re çêdike. Gelo nêviyê xalîçeyê yê din çi vedişêre? Jiyana hemû karakterên di romanê de weke xalîçeya li ser bergê nîvçomayê ye. Nivîskar jî vê serpêhatiyê ku bingeha xwe ji rastiyê digire temam nake. Gelo xwendevan wan jiyan nîvçomayî di xeyal û felsefeya xwe de wê bi çi awayî temam bike? Ji destpêka jiyanê heta vê çerxa sergêjiyê awirên jinên keserkûr mîna aleke bêsirûd tim li ba dibin. Di nîrê jiyaneke nîvçomayî de her tişt wekî rûpelekî kêm ê pirtûkeke pîroz e. Li gorî hemû baweriyan rûpelên kêm ên wan pirtûkan rengê rondikên dayikan in. Nesrîn, Dilşa, Xezal, Serhed, Şêrdil. Her yek ji wan karakteran di qonaxê jiyanê de digihîjine karakterê sereke Şermînê. Lê serê Şermînê jî bi xirecir e. Gelo wê karibe wan girikên hişk ji nava hev derîne? Ji wê odeya ku Şermînê parestgeh û çavên Serhed qiblegeh bû, wê karibe agirê dilê xwe vemirîne? Bi rêvarekê hê Nesrînê nehatibû malê. Şermînê ji derveyê bajêr vegeriyabû. Hundir malê guherîbû. Şermîn bi bişîrîn li her dera malê nêrî. Odeya wê li gorî dilê wê hatibû raxistin. Xalîçeyek bi destan çêkirî li dîwarê odeya wê bû. Du xezal li pey xwe zivirîbûn. Guhên wan miç bûn. Xezalek û kara wê hebûn. Li ser pêxila karê bi ta û derzî dilekî piçûk î sor hatibû nexşandin. Roman bi hevoka berê wê li êvarê bû. Her liva wê bi ahenga bê re çirkînî ji paldanka wê ya darîn dianî. Deng jê dernediket. Dest pê dike û bi hevoka heta nîvê şevê li ser paldanka darîn rûdinê û çavên wê li wê rêka axî û zirav e. Dengê qirçeqirça paldankê diçe asîmana û berê awirên Şermînê li rojava bi dawî dibe. Nivîskar Sîdar Jîr di navbera van hevokan de jiyanên nîvçomayî li benda temamkirina xwîneran dihêle.